Gelî xwişk û birayê min, em bi vê CD'yê dest pê dikin û helbestên xweş û ruhanî, helbestên navê Xudan û Xelaskerê dinê Îsa Mesîh bilind dikin ji we re dibêjin. Em hêvîdar in ku ji pir gelê me yên Kurd re bibin bereketekî pîroz û em bi dil û can dixwazin ku gelê me yê Kurd azad bibin. Û ev tangasiyên mezin, ev barê giran bi navê Îsayê Nûrha Xwedê ji ser gelê me rabe. Em hêvîdar in ku hûn jî bi dil û can guhdarî van gotinên Xudan, gotinên zindî bikin û qebûl û bawer bikin.